Mehmet Ok, 76 salî ye, li Diyarbekirê dijî. Du sal berê diçe bijîşk û bijîşkê wî dibêje ew bi nexweşiya dil ketiye û divê emeliyat bibe. Lê ji ber ku temenê wî bilind e, metirsiyek zêde heye ku ew ji emeliyatê dernekeve. Lê bijîşk jê re dibêje tenê ew bi werzîşê dikare bigihîje tenduristiya xwe û ew jî dest bi werzîşê dike. Pêşiyê li kolan û parqan werzîşê dike û paşê jî ew bi rêk û pêk diçe eywana werzîşê û tevî temenê xwe yê bilind tevgerên ku ciwan jî bi zehmetî bikin dike û dibêje enerjiya wî ya bo werzîşê qet naqede û ew ji werzîşê têr nabe. Ez nexweş bûm, qelbê min sancî dikirin, çogê min sancî dikirin, damar sertlixî hebû bi min re. Ez çûm doktor, fîlmê min kişand, got qelb qelbê te sorunlî ye, got damar sertlixî heye bi te re, got ez te emeliyat bikim. Got tu pîr î, ez te emeliyat nakim. Min got xocam tu zanî. Îca ez ji doktor hatim, duşunmîş bûm, min got ez çi bikim, çawa rehet bim, min got ez spor bikim. Doktor jî min re gotibû spor bike. Îca ez jî duşunmîş bûm, min got spor bike. Mehmet Ok di bin çavdêriya mamosteya werzîşê de li eywana werzîşê her heft rojên heftiyê xebatên xwe didomîne. Mamosteya werzîşê Zelal Avînç dibêje 2000 endamên wan hene û endamê wan ê herî pîr ew e û her kes ji wî hez dike. Spora xwe pir xweş dike. Gencê me giş şaş dibin. Wexta wî wî divînin giş şaş dibin û fedî dikin. Wergî spor baş çê dike em antrenör giş em şaş mane. Ama em pişta wî ye. Gerek însanê me giş werin sporê. Pir baş e. Em pişta wî ne. Em wî pir hez dikin. Mehmet Ok ê 76 salî her roj berê xwe dide werzîşê û ji dema dest bi werzîşê kirî ve tenduristiya wî jî her ku diçe baştir dibe û dide zanîn ku berê ji laşê wî êş kêm nedibû lê niha ew xwe wek ciwanekê dihesibîne û du sal in qet neçûye nexweşxaneyê. Di mehe min dest bi sporê kiriye. Nava di meha de ez baş bûme. Êşa canê min derketiye. Ez ji sporê memnûn im. Ez dixwazim pîr, genc bira her kes wer sporê bike. Bira saxlixlî bin, quwetlî bin, bira canlî bin. Ez wer dixwazim. Mehmet Ok di eywana werzîşê de hewl dide ku hemû cûreyên tevgerên werzîşê bike û dibêje heta ku temenê wî û enerjiya wî têr bike ew ê werzîşê bike û bang dike ku her kesek divê di jiyana xwe de cih bide werzîşê, bi taybetî di temenên bilind de sûda werzîşê baştir tê dîtin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.